Navê min Dîlvîn Ehmed xwendekara Zanîngeha Kobanê ya beşa Ziman û Wêjeya Kurdî sala sêyem im. Îro em dixwazin pirtûkekê li vê derê bidin naskirin ew jî Rûmet e. Cureyê xwe ya wêjeyê jî roman e ya nivîskara Kurd Vejîna Kurd e. Ew bi xwe nivîskara Kurd Vejîna Kurd jineke ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ji li bajarê Efrînê ji dayik bûye di sala 1975 an de. Bi xwe ji Zanîngeha Helebê Beşa beşa wêjeya îngilîzî derçûye, 2012 de fêrî zimanê kurdî bûye, her wiha zimanê kurdî piştî fêrbûna xwe daye fêrkirine û di heman demê de piştî fêrbûna xwe ji dest bi nivîsandina helbest û gotaran kiriye. Pirtûk wekî ji xwe ji serenava xwe de jî diyar dibe ku bi navê Rûmet hatiye nivîsandine. Girîngtirîn bûyerên ku tê de tê de hatine rêzkirine girêdayî rûmetê ne. Herî zêde girêdayî jinê ye, pirsgirêkên jinê di nava civaka Kurd de ye. Tê de karaktereke sereke heye bi navê Lorîn e. Ew kesayeteke pir bedew û çeleng e, her wiha pir zana û jîr e. Mamosteya zimanê îngilîzî ye û di heman demê de jî mamoste ye. Her wiha zewicî ye, keçikeke wê biçûk heye. Di malbata xwe de rastî gelek pirsgirêkan tê, weke desthilatdariya li ser jinê, zihniyeta baviksalarî, ew bi xwe di romanê de jî temsîla jina berxwedêr dike. Jina berxwedêr ya ku li hember zihniyeta baviksalar, li hember zihniyeta civakê, neqebûlkirina civakê ji pêşketina jinê û fikrê jinê re disekine. Di heman demê de di pêvajoya nivîskariya xwe de rastî gelek pirsgirêkan tê, weke pirî caran ji aliyê xwesûya wê û hevjînê wê ve berhemên wê di mal de tên şewitandin lê ew li hember vê yekê nasekine. Ev tişt wê aciz nake ji ber ku kanê cihê wê tiji bike. Her wiha berdewam dike. Piştî ku berdewam dike jî êdî yanî pirsgirêk jî re roj bi roj zêdetir dibin. Ji aliyê hevjînê wê de pirsgirêka wê ya sereke bi hevjînê wê re bû. Her wiha hevjînê wê jî di bin bandora dayika xwe de mabû ku bavê wî di zemanekî de weke wî li ser hevjina xwe dikir. Vê yekê jî pirsgirêk bi Lorînê re gelek mezin kirin û gihîşte astekê ku êdî tehemul neyê kirin. Wê li dawiyê çi xwest? Li dawiyê berdan xwest. Dixwaze ku ji vî hevjinê xwe dûr bikeve ji ber ku çareserî jê re nedît. Çiqas bi rêyên zanistî, bi fikrên xweş, bi peyvên xweş pê re meşiya lê nemeşiya. Piştî wê jî berdan xwest û li dûrî hevjînê xwe ma, tenî xwe jî di mala dayika xwe de ma, keçikeke xwe biçûçik jî hebû, ew jî pê re bû. Di jiyana xwe bi çi doman, bi keçika xwe ya biçûk re û bi zanîn û zanistê re doman. Ji xwe li gorî ku di pêvajoya bûyerên romanê re tê diyarkirin, me got ku Lorîn kesayeteke sereke ye di romanê de ku berxwedaniya xwe li hember civakê, li hember ku li pêşiya zanîna wê disekinin, nîşan dide û ew dibe sembola berxwedaniya jina Kurd li hember zihniyeta desthilatdar, zihniyeta baviksalar. Gerek mirov di vê derkê de çawa bike, taybet jin. Dibe ku zanînê nede aliyekî. Ti carî zanînê nede aliyekî. Ji ber ku riya serkeftinê, riya mêjî vekirinê zanîn e, xwendin e. Li dawî tiştê ku herî te re bimîne heta dawiyê te rake û deyne zanîn e. Ji xwe di romanê de jî li dawiyê tê diyarkirin ku dema dev ji hevjînê xwe ber dide û berdanê dixwaze û bi tena serê xwe dimîne, jiyana xwe bi kesan ve girê neda. Jiyana xwe bi zanînê ve girê da. Her wiha piştî ku dev ji hevjînê xwe berda bi berhemê xwe, bi zanebûna xwe her tiştê xwe pêş ket û hate naskirin. Li gorî pêvajoyên bûyerên di romanê de Kesayeta Lorîn her tim biçûk dihat xistin. Digot tu jin î, gerek tu mal de bî, gerek tu karê xwe bikî, gerek zarok û her wiha karê jinê di hundir malê de pir û pir in. Her tim jê re digotin gerek zanînê te ewqas temam tu mamoste yî û jê pê ve tune ye. Lê îrada wê ser zanînê û ser her tiştî re bû jî. Îradeya wê hişt ku dev ji zanîna xwe bernede. Ger ku jin bixwaze îradeya xwe xurt be, dikare her karî bike. Di alî pêşketinê de, di alî zanistê de her tişt bi girêdayî îradeyê. Hêza jinê, hêza her kesî bêtir e dema ku îradeya xwe hebe. Ku bixwaze pêşketinê di xwe de ava bike, helbet dikare.